destan de tisiyam jî. Ne ne boriyan pê sekevî çavî sekevî diristime veke. Selam aleyküm. Selam. Ev enşkî vetin. Cîhat em çûbî dev xevzan ku da rizqî me vebit. Cîhat ev pate û niviştiye dana nîhadî da rizqî vebit. İbrahim erê tu dizanî ev çi dev xevzan ka guneha wî çend e? Nexêr em nizanin. Nîhat ew kesê biçin xîvzankî û ji xîvzankî bawer bikit, ew kafir bî ew bû pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hatî. Emran heke mirovî pisyarek ji xîvzankî kir bû mirovî guneh e? Belê guneh e û 40 roja jî nivîja mirovî qebîl nabit. Ka delîlê we? Nîhat pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît, Men eta arrafen feseelehu an şeyin lem teqbelu lehu salatu erba'ine leyle. Nîhat hedîsek dî jî da dibêjit, Men eta kahinen ew arafen fesadaqehu fîma yequl feqed kefere bima unzile ala Muhammed.